Gelê Musilmana ehlê la îlahe îllallah. Xutba me îro li ser nexweşîk û nesaxîka xebîth û ser belaka mezin û ser musîbeteka weke wê musîbetê tune ye. Ev musîbete han dinyayê xira dike. Ev musîbete han qebrê li me xira dike û ev musîbete han ev nesaxî nexweşî nexweşiya han axiretê li me xira dike. Ev musîbete han dibe sebeb dua qebûl nebe. Ev musîbete han bibe sebeb ku rohnahî ji qelbê mirov derkeve. Ev musîbete han ku li vê mijara îro em li ser disekinin navê wê xwarina malê heram. Malê heram gelê musilmana Xwedê Teala Ezze we Cel qebîh kiriye û di qelbê ehlê îmanê ku însaf û nûra îmanê di qelbê wan de heyî Xwedê Teala di qelbê wan de ev malê han reş kiriye. Gelê musilmana malê heram xwezî hema xwarinayê werê bana zarokê mirov pê xira dibin. Malê heram duayê mirov pê qebûl nabin. Malê heram di xêra de jî xêra wê nîne. Malê heram daneheva wê nake sebebê yekemîna çûna cehenemê wek Xwedê Teala dibêje Weylun li kulli humezetin lumeze. Weyl ceheneme ye ew kelîmeta tirsê ye tehdîd e. Ellezî cema'a malen we eddedeh. Weylun li kulli humezetin lumeze. Ellezî cema'a malen we eddedeh. Mal da hevdû jimat û hiland kire kenz û xezîne. Yehsebu enne malehu exledeh. Ji xwe re dibêjî ev malê han wê ebediyetê bidiyê, wê heyateke dawî bidiyê de. Kella leyunbezenne fîl hutame. Xwedê Teala dibêjê nexêr ew malê xwe wê herin binya cehenemê. Wema edrake mel hutame. Hûn zanin hutame çi ye? Narullahil muqedeh. Ew agirê ku vemirandin û tefandin jê re tune ye. Îmamê Ehmed, Îmamê Tirmizî ji hedîsa Ebû Hureyre ku Pêxember aleyhisselatu weselam gotiye, Ya eyyuhennas, ya gelî mirov e, innallaha tayyibun la yeqbelu illa tayyibe. Xwedê Teala tayyib e, baş û dirust û xêrxwaz e. Xwedê Teala ne malê baş û dirust bê qebûl nake. Innallaha tayyibun la yeqbelu illa tayyibe. Ya eyyuhel mu'minun. Pêxember gotiye sallallahu aleyhi wesellem, Bijî tiştê Xwedê Teala li pê mu'mina heram kirî li pêxembera jî heram kiriye. Innallaha amara el-mu'minina ma amara bihi el-murselin. Emrî pêxembera kiriye û gotiye ya eyyuhel rusulu kulu min et-tayyibat. Ya gelî pêxemberê min nêzîkî heram nebe. Ya gelî pêxemberê min helal bixwin. Lakin gelî muslimana îro wextê em ketinê de malê heram derewa ye. Malê heram bi xişê û hîla ye. Malê heram vêce faîzê tênin dera kedeha. Yani hingî min qala faîzê kirî ew alem maye gol mexê wallah. Wallahî we billahî we tillahî sund dixwim. Ana ez qala malê heram dikin zora hineka derê. Wallahî. Eva vîdeoyê bînin û aciz dibin ez qala faîzê malê heram dikim û çêbûye û ber guhêm ketiye. Lakin wallah hûn aciz dibin aciz nabin wallah ji sola qetiyayî ve wallah. Ya Xwedê gotî em ê bêjin û ya Pêxember gotî em ê bêjin. Maşalê min ber de zimanê xwe serê xwe winda kir. Ema la wellahî mirin carek e. Wellahî mirov roja qiyametê wê Xwedê Teala van alima ser mînbera kom kê. Ka werin we digot we nedigot. We çi ji van cemaetê re got we çi negot. Wellahî ev malê heram malê heram gerek e mirov zanibê însan kesba wî heram mirov pêr xwarin nexwê. Wellah mirov ser mersefa wî nerûnê. Wellahî we billahî we tillahî. Pêxember aleyhi salatu we selam gotiye wê zemanekê bê wek hedîsa wek hedîsa Turmuzî ji rîwayeta Ebu Hureyra ku pêxember gotiye seyatî zemanun alen nas la yubalil mer'u ma axeze minel mal. Nexema mirov kiye mal çawa bê. Ya tu faîzê tê, tu bi ticaretê tê, tu bi heram tê, qewl heqî tê, malê alemê tê, malê yetame tê, tu çawa ez bidim hev bidim hev. Wek ereb bêjin helal eşta eşatr, kurmanc dibêjin êgo jê tê lê tê. Ya ji min tê filan kes û law heram nexwe, law heram nexwe tu ne mihtacî. Êwe filan kes dixwe, filan kes dixwe, filan kes dixwe. Yani subhanallah Xwedê Teala mana wê çi li wan hatiye xezebê. Yani ev malê hayo herê ku dê. Ev mal tê bê ku tê tê bimirê zarokê te mînê wê li fuhûşê mesref kin fuhûş wê li zinayê mesref kin zina zina bid hevdû biteebe û bişeqe û ser û binê te bi qilêr û talî zarokê te lingê xwe lêxin şêş û bêş lêxin şêş û bêş lêxin. Zemanun pêxember gotiye alemê mal dî hevdu ne xema waye bi helal bê heram bê. Rîwayeta Muslim got pêxember gotiye sallallahu aleyhi we sellem got xezwa xwe Xeyberê de. Sehabî dimeşîn di nav şehîda va, got filan kes şehîd e, eva şehîd e, eva şehîd e. Gihana cem kerker yekî sehabî ye, bergîla pêxember, qantira pêxember av de. Got va kerker şehîd e. Pêxember got wela kerker ne şehîd e. Got kerker di orta cehenemê de min dîtiye. Ya Resûlallah şehîd bûye ya Resûlallah. Got çûwa kirasek diziya. Di sewaşê kirasekî ji yekî derxistiye û xwe kiriye. Û di rîwayetekê dibêje ew şemlika kerker birî diziya, ew şemlika ku diziya midiye ku di orta cehenemê de lê bûye şewat û agir. Sehabîkî şehîd çûye, iyazû billah di agir de şewitî ji bo xatirê kirasekî. Feqîr e kirasek biriye, kirasek, kirasek. Va însanê trilyona. Subhanallah. Wek pêxember gotî, Çavê însan tije nake îlla kulmek ax, îlla kulmek ax. Vê hedîsê ha guhdar bike û manayê ji te re bêjim. Ev hedîs Qasimê kurê Muxeymira rîwayet kiriye. Cem Îbn Hibban. Got pêxember gotiye salla aleyhî wesellem. Evê got nexwastin malê heram dixwin camiye ava dikin. Ha? Malê heram û camî ava ke. Malê heram û medrese ava ke. Malê heram û ke'niya çêke. Malê heram malê yetama û here vê cihara pê hecê bike. Belê. Le guhdar bike ji xwe re. Pêxember bi çi hedîsa seneden rîwayetayê rast e. Pêxember gotiye men iktesebe malen min me'them. Ê go malekî bi heramî bistînê. Feenfeqehu fî sebîlillah. Yanî diriya Xwedê Teala mesref kir camiyek, dergehek çêkir. Ew wesele bihî rehimehu. Yan da xwediyê xwe, dostê xwe, birê xwe da vî û da vî û da vî, mal da vî û da vî ji bo xatirê navê rûmetiyê, navê tu dinyayê. Ew enfeqehu fî sebîlillah. Pêxember dê çê sallallahu aleyhi ve sellem cumi'a zalikel mal ve quzife bihî finnar. Ev malê han xwediyê mal ku ev mal dayî hevdu xêr pê kirî wê herê orta cehenemê. Êce gelê musilmana gelek camêr ji min dipirsin. Bêjê banka banka dibêjê were meaş meaşê xwe bêne cem min ez ê meaşê te ez ê bidim filan banka ez ê hediye her sal deh milyara bidime te yan sê milyara. Birê min ala li mala xwe rûne. Ana birê min mala xwe rûne bila banka deh milyara bi te dê. Hadî hadî beqalim. Ere birê mala xwe rûne çima banka pere nadî min? Çima nadî feqîrê dî? Çima banka nadî feqîrê dî belediyê got çopê temîz kir kolana? Çima banka pere di wî însanê got sanayiyê 50 milyon çuxul nadî wî ne? Çima? Pêxember gotiye kullu qerdin cerre faide fehuve riba. Her perê destek tu bidê pêşin pera bikişînê faîz e. Perê han banka ne ji bûyî xatirê kilê çavê te van pera dê te. Ev malê han heram e. Heram ev malê han. Divî malê han distênê ev perê zêda. Heta ulema bêjê got mecbûr bê tu mecbûr bê îlla kî tu bistên rajî û bide cîkî. Jê bide hew rajî. Tu bêjî wela her meh ez ê stênim. Ez ê xêra pê kim. Xêra te pê tune ye. Xêra te pê tune ye. Vê destekeha vê hediye ev ne hediye ye. Hediye ne were ye. Hediye bê muqabil e. Hediye bê muqabil e. Tariqê Mer'eşî Xwedê rehma xwe lê ke ji tabiîn e. Got min dî alem çû camiyê sira pêş rûnişt. Got min got ah wey xwezî evê got miqatena sira pêş rûnin miqatena nanê helal. Gereke mirov nanê helal miqate bê nanê helal. Got law sira pêş giş xêr e. Giş xêr e giş xêr e. Ko dê rûnê xêr e neyt safî bê xêr e. Bes malê xwe nanê xwe helal ke. Bê zarokê xwe heram nexwin, faîzê nekin. Ereba mereba faîzê newînin, newînin. Ê ku faîzê bike şerê Xwedê dike. Yuharîbûn Allah ve Resûleh. Bes e vî malê heram nexwin. Em pê têşin, zarokê pê têşin. Wellahê gelê misilmana ji min tê xwestin îro heqê vî gundê hat. Ti carê gundiyê min şahid in. Min qala çitê haro nekiriye. Lakin ez dua dikim ji bavê we ê ewil re Hecî Ebdellah Xwedê Teala mekanî bixê nêzîkê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Got sebeba wî nake em vî gundî cemaetê dikin ha. Xêra wî xêra Xwedê û xêra wî em vî gundî cemaetê dikin ha. Ev malê helal malê helal yek bû. Sala weqat feqîr demê deriyê wî bûn. Yekî tenê bû gelê misilmana karîbû salê pênc mela xwedî kê. Pênc mela. Ne yekî weke min, pênc melê weke min xwedî kê. Bereketa Xwedê lê bê. Ez dua dikim ji Xwedê Teala vî însanê helalxwer Xwedê Teala heşrayê bin beyreqa kesk ya Pêxember re kê sallallahu aleyhi ve sellem. Heqê wî li min û cemaetê wallah. Ya ehlê îmanê. Îbrahîmê Edhem Xwedê Teala jê razî bê. Got mirov dirhemekî helal bixwe xêrtir e ji îbadeta 70 sal mêj. Helal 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 bixwe xêrtir e ji îbadeta 70 salî. Helal bixwe. Pêxember gotiye salla aleyhi we sellem ebd kolek luqmeke heram tavêjî devê xwe 40 rojî duayî qebûl nabe. Se'd bin Ebî Weqas weket mesnedê rast û durust de Buxarî û Muslim û Ehmed û hefta de got hate cem pêxember got ya Resûlallah dua bike duayê min qebûl bê. Dua bike duayê min qebûl bê ka kî bîra vê gotina hat bê kî bîra vê şîrete hat bê. Pêxember cewabeke kurt û kin gotiye got ya Se'd got pariyê xwe helal bike. Pariyê xwe helal bike wê duayê te qebûl bê. Berê gelê musulmana heram xwarî ku heram karî dûr kev eya ey bira. Heram xwarî dûr kev eya ey bira. Ji bo bû sebeb jêker bû bela. Xebîth û fesada xweşt û bizan şiyar bin kal û xortên ciwan. Resûlê xwe dabû dabû cewab eya Se'd û nexwa malê xirab. Di qebrê de ker bû ah û birîn Di qebrê de ker bû ah û birîn Xilasê tu nîne ji erda zemîn Li dunyê mirînê nûra beser Li dunyê mirînê malê heram Mirînê nûra beser Li heşrê hesaba xweş mu'teber Li heşrê jî tê hesab bînê Heşrê tê hesab bînê Îbrahîmê Edhem. Ev qisa taha kitaba Menaqibul Ebrar. Got ez rokê hatime Iraqê min xurme kirîn. Got xurmek kete erdê de ji torbê xwe diyê xurma got min danî ser kira torbê xwe de. Piştî got min wezinand. Got ez hatime Mescida Eqsa Xwedî Teala ji lepê wan xebîth û wan duxmûza xilas bike înşeallah. Xwedî Teala mêjekê bike qismetê me tê de ya Rabbî. Amîn. Got ez li mescida Pêxemberê Ekrem Îsra û Miraca wî rûniştî bûm. Got berê sibê got du milayket hatin li ser min. Got viyê raketî kî ye? Got êdî gotî tu vî nas nakî? Got na. Got ev Îbrahîmê Edhem ê heramxwer e. Ê got ji wî xatirê xurmekê Xwedê Teala ew ji cinetê qewirand. Got rabû ser xwe got ya sitar. Ji cinetê ez qewirandin. Rê girtiye mêja sibê kiriye heta ka çend çend roj û çend meha gihaya erda Bexdayê xurme ji wî tacirê kirîna û raştiyê xurmekê ji torbê xwe daniye wir. Dîsa vegeriyaya Mescidul Eqsa, car din her du melaîket dîtinan got vî nas dike got e, got ev Îbrahîmê Edhem zatê Xwedê ye ê got Xwedê Teala ew efû kir ji wî xatirê malê heram ji malê xwe derxist. Em bêjin çima halê alemê xirab e. Îbrahîmê Edhem got min yekî nerî got mêja xwe nizanê bike. Nizanê bike weke îro gelek alemê. Got min got bi Xwedê sebebê got mêja xwe nikarê bike bi Xwedê sebebê malê heram e. Sebebê wê malê heram e gelî mura. Em dua dikin ji Xwedê Teala Ezze we Cel me û cemaeta me, zarokê me, ehlê îmanê, musulmanê me dibînin, me temaşa dikin, me guhdar dikin. Xwedê Teala me û we tev de ji malê heram dûr bixe. Malê heram neke ne qismetê me û ne zarokê me û ne cemaeta me, ne ibrê me û ne ehlê me. Amîn. Heta cumueke dî ez xwe û we sipêrim Xweda em winda nebin înşeallah. Xwedê Teala bi rehma xwe me şakê we aqulu ma tesme'ûn we estexfirullaha lî we lekum. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده ونصلي ونسلم على سيدنا محمد عبده وكليمه وخليله وشفيعه صلى الله على سيدنا محمد جزى الله عنا سيدنا محمد ما جزى نبيا عن امته برقو هي مكد Zemanê berê rehma Xwedê lê bê Şêx Îzzedînê Xiznewî şahê Xizna Xwedê Teala em dê xatirî wî got çûbû gundekî ev gundê han giş paşa û axa û beg bûn. Welî meke mezin 40 50 heb berx şer jê kirin. Roja înê cumua xwe kirin gotin Şêx Îzzedîn tê were şêxê me camiya me me nû vekiriye tê açiq bikî. Hat xwarin danîn Şêx Îzzedîn got ka melê we kanî got melê me li malê ye. Got herin mala melê xwe xwarina wî firavîna wî çi bi xêra xwe ji min bînin. Got şêx goştê berxal ber te ye. Goştê berxal ber te şêxê me. Got ji min re bêrin. Çû got xwarina melê wan jî zivistana şorbe ye û pîvazek anîn şêx re. Şêx Îzedîn pîvaz danî alîkî got bêhna wê nexweş e. Şorbe xwar. Got axa û beka got şêxê me çima te xwarina wî xwar? Got xwarina melê we helal e, xwarina bek û axa heram e. Hingî hûn erdê alemê dixwin. Hingî hûn zulmê dikin. Çawa xwarina me? Min got subhanallah ev mala xizna bi qedr û qîmet nebû îlla bi malê helal. Meşhûr nebûn îlla bi malê helal. Meşhûr nebûn îlla bi malê helal. Evê mayî jî înşallah me hêvî ne wê ew ji riya wan bigirin. Riya Şêx Îzzeddîn û Şêx Şêx Ehmed û Şêx Masûm Mela Şêx Şêx Elaeddîn Şêx Masûm Meyvîn ê me î zuriyeta wan riya wa bigirin. Şopa bişopînin. Dê xuyakirin bê ev zatê ha çiqas miqate bû li malê helal. Miqate bû li malê helal gelî bira. Belê malê helal îro ferd e li ser te. Çawa tu mêja xwe dikê ser te ferd e malê helal bixwe. Zemanê berê wextê zilam çû rêwî dibû li dinyayê xerîb dibû. Pîreka wî zat wekî pîreta wî salih bû zat bû. Got em xerîbiyê tehmûl dikin em agirê cehenemê tehmûl nakin malê heram ji ber newîne. Ha ev me'na hedîsa mubareka ji Resûlê Ekrem, Yutîlu'r-recule es-sefere eş'ethen exber. Însaneke sibê heta êvarî ji mal derdikevê ya û diçî îşê xwe. Ka îşî li ku dê em nizanim. Îşê xwe dişixulê tê malê te'ebiya wê cilka xwe ya mêjê dênê mêja mixribê eşayê ya Reb ya Reb pêxember bê duayî qebûl nabê. Subhanallah toz û qirêj û qilêr û te'ebî westiyayî duayî qebûl nabê. Çima ya Resûlallah? Pêxember gotiya met'emuhu heram dera ku xwarina wî jê tê heram e. Meşrebuhu heram, vexwarina wî heram e. Melbesuhu heram, çekê wî heram e. We guzziye bil heram, bi heramî xwedî bûye. Fe enna yustecabu lehu, wê çawa duayê qebûl bê? Belê gelê misilmana, Xwedî Teala Ezze we Cel bêje Innallaha we melaikete yusallune alen nebî ya eyyuhellezîne amenu sallu aleyhi we sellimu teslîma. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin we ala ali seyyidina Muhammed kema salleyte ala Îbrahîm we ala ali Îbrahîme fil alemîne inneke hemîdun mecîdun ber. Em ê dua kin Xwedê Teala duayê me û duayê we qebûl bike. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك يا رب سميع.